Mihemed Emîn Bozan ji Urfayê û bi rêya Skypê endamê Komîteya Devera Til Abyad ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi me re dem baş. Dem baş. Belê li ser rewşa wan penaberan niha li ku dê ne, niha hejmara wan gihiştiye çiqaysî kî bi wan ve çûwe li gor zanyariyên li cem te? Walla hejmara ê hejmara ê ku li ser sînor teqrîben 3000. Belê heger bibûre heger tu karibê dengê televîzyonê ji cem xwe hinekî kêm bike ji ber em karibin dengê te bikin. Penaberê ku ji Tilebet derketî ewna hatin ser sînor teqrîben 3000 însan bû. Ji sê hezarî teqrîben dorê 2700 derbas kirin, 300 jî li mentiqê ew çû Reqayê û Reqayê re hatin Kobanê. Çima derbas nekirin yê mayîn? Ê mayîn ewna xwe negihandinekê û DAIŞ jî dibê kesî Kurd wê li vir nemînê, ê Kurd gî derxistin û ê Ereb jî vegerandin. Yanî yê Ereb hiştin li deverê û yê Kurd gotina wan ji deverê derkevin. Erê teqrîben şixulê 10 malan jî li Tilebet maye, 10 malan ew Kurd in yanî. Li wî aliyê sînor belê. Belê li wî alî sînor li rewşa wan penaberan çawa ye, çawa tên bicihkirin, kî tê bi wan ve? Walla rewşa wan gelekî zehmet e. Û te te ew li wan re tune yanî pir wan yanî tezîbê dikin, wan êrîşe ser wan dikin, got û bêjan ji wan re dikin. Kî êrîşî wan dike? Ê DAIŞ'ê ew tenzîma DAIŞ'ê. Yê derbas bûyîn Bakurê Kurdistanê, bibûre, yê derbas bûyîn Bakurê Kurdistanê rewşa wan çawa ye li gor zanyariyên te? Walla gor zanyariyên me em dihil li nêva xelkê ê ku derbas bûyî ewna pirin kampê. Munezema Afat û Muhafizê Urfê ewna çûn derbas kirin û birin kampa Kefirgosê a li Pirsûsê. Belê ew kesê hîn derbas nebûyîn û li û vegeriyayîn deverê ew rewşa wan çawa ye? Ê li wê hêlê mayî. Belê. Ê li wê hêlê mayî ewna niha hin cihê li bajarê Girê Spî mane. Ew Girê Spî yanî bere ew devê wan dane reqê, şandin reqê û di reqê re wina xwe bidebirin darine Kobanî, darine Kêrê herin. Belê. Belê diyar e problemê deng hene, peywendî gelekî zehmet e bi wê derê re. Mihemed Emîn Bozan, endamê Komîteya Devera Til Abyad ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Urfa te bi me re bû, gelek spas.